ciwan jî heye. Birêz ez ji te bipirsim, tu li kur birîndar bûye? Ez li serê kanî birîndar bûme. Tu bi xwe şervanê YPG'ê bû? Rast e, şervanê YPG. Di kîja şerî de, kîja salê tu birîndar bû? Birîna te çi ye? Wala birîna min her du lingê min e. Ez di li hember DAIŞ'ê birîndar bûm. A şerê DAIŞ'ê de. Niha rewşa te çawa ye? Niha Amerîkayê dibêje Qesedê beramber pera ji me re şer kiriye. Hûn ji bo vê daxuyaniyê çi dibêjin? Yanî ku we parçeyê laşê xwe ji dest daye, hûn çi dibêjin? Tiştekî wisa ti carî nîne û nabe jî ti carî. Yanî me ji bona axa xwe ji armanca me rizgarkirina axa me ye. Yanî berdewam bimînin hevalê we hene niha di sengera de? Her tim wê hebin hene jî. Tu ji bo êrîşa Tirkiyê çi dibêje? Êrîşa Tirkî tu çawa dibîne li ser navçeyê? Tirkî dibêje ez ê êrîş bikim. Hûn çi dibêjin? Ku hûn niha birîndarê şer in. Yanî bila êrîş bikin em ji heya dawî em ê ber xwe bidin. Em ti carî hemberî wan serî natewînin em ê heya dawî ber xwe bidin. Gelekî spas. Spas dikim.